Rûmetkirina dê û bav. Em wek kurên bawermend divê ku lê xwedîderketin bi cih bînin pêdiviya dê û bav ên me yên pîr û kal em girêdayî bin. Têbîniyek pir kesane ya ji bo Yuhenna vê prensîba girîng bi rûmetkirina dê û bav ên me piştgirî dike û em ê sedema wê nas bikin. Lê berî ku em bingehên vê prensîbê binirxînin û ji bo têgihiştina çarçove û awayê gotina bûyeran di lêkolîna xwe de werin em Yuhenna beşa 18 ji hejmara 15 heta hejmara 27 binirxînin. Ya ku behsa înkarkirina Petros ji Mesîh re dike, ev bûyer di mizgîniyê din de tê dubarekirin. Em prensîbekê di mizgîniya Metta de bi sernavê Serokkaînê me mezintirîn dibînin. Bê ku em hiceta bigirin ji bo têkçûna xwe, em dixwazin piştrast bin ji ber ku kahînekî me mezintirîn heye ku têgihiştiye ji mirovahiyan re. Prensîbek ku di jiyana Petrûs derdikeve dema wî dev ji Xwedan Îsa berda. Û em ê bibînin ku ev bûyer ji Metta de dest pê dike û di mizgîniyê din de dubare dibin. Û dubarekirina bûyeran di mizgîniyê de ji bo armanceke xwedayî em ê bêtir şîrove bikin. Di mizgîniya Yuhena de wek mînak beşa 19 ji ayeta 5 heta ayeta 16 Pîlatos Îsa bi mirinê mehkûm dike û tê de dest nîşanî prensîbekê di mizgîniya Metta de dike û sernavê wê ev e hêza berjewendiyên kesane. Divê em şaş nemînin dema ku hinek serkediriyên siyasî xwe vaftîz dikin û birayên xelet an jî xerab distînin ji bo parastina berjewendiyên xwe yên taybet. Lê di Yuhenna de em dubarekirina bûyerên ku di mizgîniya Metta de hate tomarkirin dibînin. Çîroka pirtûka pîroz dibîne û yek çîrokek ku di nava beşên bi tenê û cuda de derdikeve holê û dibe ku di hinekan de hatibe dubarekirin. Lê çîroka me ya îro cuda û taybet e. Ji ber ku ew ji bilî di mizgîniya Yuhenna de nehatiye nivîsandin. Çîrokek pir kesane ji bo Yuhenna wekî ku me di destpêkê de gotiye û prensîba wê ev e, rûmetkirina dê û bav. Û em wek kurên bawermend divê ku bi xwedîlêderketina û bi cih anîna pêdiviyên dê û bavên yên pîr em girêdayîne. Werin em vê dîmenê bibînin. Îsa li ser xaçê û Yuhenna jî li cem xaçê bû Bi îhtimaleke mezin tu tu kes ji şagirtên li wir tune bû. Dibe ku hûn jî lê dûr sekinî bûn, lê Yuhenna li wir bû û nêzîk bû. Ev rewş tê de ku Îsa gotinên xwe ji Yuhenna re dibêje. Em bala xwe bidin tiştên ku di beşa nozdehan de ku di ayeta 25 dest pê dike û sernavê wê Diya Îsa ye. Li ba xaçê diya wî û xwişka diya wî û Meryem pîreka Klopa û Meryem Mecdelîn sekinî bûn. Dema ku Îsa diya xwe û ew şagirtê ku ji wî hez dikir dîtin, ji diya xwe re got, Ya jinik, va ye kurê te û eger em mizgîniya Yuhenna dîsa binirxînin, em ê bibînin ku Yuhenna çar caran vê şûroveya şagirtê ku ji wî hez dikin dubare dike. Lê dibe ku ji bo rewşa şagirtên din bibe ber çav ji ber ku têkiliya kesana yo Yuhenna ji Îsa re hebû û vê têkiliyê jî ew ji şagirtên din cuda dikin. Û ev beşa mirovahî ya di Îsa de nîşan dide. Yuhenna kesekî cuda bû ku mizgîniya xwe dinivîsand. Ew ne kesekî qure bû yê wê dema ku tê de dihat pirsîn kî ye, yê mezintirîn di padîşahiyê de. Yuhenna kesekî cuda bû û wê demê de. Gava Îsa li ser xaçê bû û wî bi wî re peyivî, dibe ku wî wisa qestî bi vê rengî xwe da diyar kirin. Şagirtê ku Îsa jê hez dikirin û dê rê di rastiyê de got, paşê şagirt re got, Va ye diya te û ji wê saetê de şagirt ew bir cem xwe. Dibe ku pirsa ku li vir tê hişê me ev e, Çima Îsa gotinên xwe ji birayekî xwe re nekirin ku ew xwedî li diya wî derkeve? Çima ne Yaqûbê bû nimûneyê? bû kesê keşe û sêxe dêrê li Orşelîmê. An çima ne cihûya birayê wî yê ku nameyek biçûk nivîsandiye di pirtûka pîroz de berî pirtûkek a vîsyona Yûhenna tê dîtin. Û birayên din jî hebûn em nizanin lê dibe ku wê demê birayên wî hej û Îsa bawer nedikirin. Dibe ku wan di roja vejînê de bawer kiribin û em wan li odeya jorîn di roja 50 de dibînin. Lê ramana giştî li vir ev e ku em li dê û bavên xwe yên pîr xwedî derkevin. Lê Îsa prensîbek bi rengekî ecêb xuya dide. Ew ji ser xaçê de li diya xwe dinêre û bi îhtîmaleke mezin Yûsif di wê demê de mirî bû. Çimkî ger Yûsif hebû ya wê hingê Îsayê ji Yûhenna nedixwastiba ku ew xwedî li diya wî derkeve. Diya wî bi tenê bû û Îsa dixwast ku ew xwedî lê derkeve. Wî êşa dilê wî jî fêm kiribû. Em dikarin li gor gotinên Sîmonê pêxember ji wê re dema ku ew bi Îsa ve biçûk bû hat ba perestgehê. Em pêxembertiya Sîmon di mizgîniya Lûqa de di beşa du bibînin. Û Sîmon ew pîroz kirin yanî wî Yûsef û Meryem pîroz kirin. Û ji diya wî Meryem re got, Vaye ev ji bo ketin û rabûna gelekan li Îsraîlê û ji bo nîşaneke berxwedê û em dibînin ku ev li ser xaçê pêk tê. Berdewam dike û dibe ku şûrek dilê te jî qul bike û tê re derbas be. Ew li vir Meryemê diaxive û li ser xaçê Îsa li diya xwe Meryemê nêrî û li ser xaçê gotinên Sîmon têne cî. Şûrek heye dibe ku di wir de diraz bibe û Sîmonê pêxember jî gotina xwe taman dike. Bila ramanên ji gelek dilan eşkere bibin û bi sedema mirin û vejîna Mesîh ev tişt çêbû. Gelek kes bi rastiya tiştê ku çêbûye fêm dikin. Îsa bi diya xwe re pir eleqedar dibû û hev helwesteke mirovî xurt e. Xwe dayê nefskirî li diya xwe xwedî derdikeve. Gava ku Pawlos piştî vê yekê ji Tîmosêos re nivîsî, li ser mijarên dê û bav nivîsand û dibêje û eger yek bi yê ku li stûyê wî dike wek mirovên malê eleqedar nebe, wê demê ew baweriyê înkar dike. Û ev jî xerabiyek ji yekî ne bawermend de ye. Û li vir ew bi taybetî behsa jinebiyan dike û hev me dixe ber pirseke pir pratîk ji bo ramankirin û bikaranînê. Çawa cuda bûna rewşên çandî û aborî bandora xwe li bikaranîna vê prensîpê dike? Em çanda peymana nû derdixînin. Li vir pirsgirêka me ya mezin heye. Jinebiyan dixe rewşekî pir qels. Dema ku dêr çêbû di peymana nû de cihûyên Yewnanî dil pak ji çar aliyên cîhanê de hatin. Bi hezaran ji wan hatin xwe vaftîzkirin û di nav wan de jinebiyên Yewnanî jî hebûn. Û li gava ku Ruhê Pîroz hat û der çûn û nav wan de bawermendan şêwayek civakî ya demekî saz kirin. Kî bû ya pêşî ku di belavkirina xwarinê de hatin paşguhkirin? Ew jinebiyên Yûnanî bûn. Ew mirovên pêşîn bûn ku pereyên wan xilas bûn. Ew di peymana nû de ji çar aliyên cîhanê hatin. Piştî bûyîna dêrê, wan biryar da ku bi bawermendên mayî re tercîh bikin. Lê jinebiyên Îbranî yên li Orşelîmê û li Cihûstanê dijiyan, yên wan dên û bav mirovên ku dikaribûn wan biparêzin hebûn. Ji ber vê yekê em ferq dibînin û sedema darazandina wan a vê sîstemê fam dikin ku belav dikin. Tê de pirsgirêkek din a çandî hebû. Dema ku dêr çêbûn di xezîneyên perestgehê de gelek pereyên wan hebûn ji bo ku li hewcedariyên xwe xwedî derkevin. Ev beşek ji sîstema cihûyan bû. Lê çaxê hinek mirovan bawer kirin di belavkirina pereyên di xezîneyên perestgehê de çi çêbû. Sîstema piştgiriyê li Îsraêl ji wan re hat birîn û vê yekê hewcedariya li nihêrîniya wan li wan xwedî derkevin çêkir. Ne tenê yê Yûnanî lê Îbranî jî yên ku berê li Orşelîmê û deverên derdora Cihûstanê dijiyan. Cudahiyên wê yên çandî hene û pêdiviya we yên çandî hene. Pirsgirêkek duyemîn di cîhana Peymana Nû de hebû. Ew jî ev e, hebûna gelek ji nebiyan bû. Ji ber ku di şerên Romayê de mêrên xwe winda kirîbûn, di vê serî de gelek mêr mirin. Û gava ku wan ji nebiyan bawer kirin, wan di hundirê dêrê de hewcedariyek mezin çêkirin. Werin em li çanda xwe ya an rojane bifikirin. Gelek ji me hewl didin ku armanceke deynin pêşiya xwe da ku ew mezin bûn hebin bar li ser zarayên xwe. Lê prensîp hewl di prensîp e. Ew wek zarên dê û bavên xwe pêdiviyên wan çi dibin bila bibe, em berpirsyariyê wan in, bersiv ev e. Em wek kurên bawermend divê ku em li xwedîderketina wan û bi cih anîna pêdiviyên dê û bavan me yên pîr em girêdayî bin. Dibe ku perspirsiyeke madî pare bin, lê pêdiviyên wan yên dilovanî û psîkolojî jî hene. Her çend ku pare li gel dê û bavan hebin jî, Girîng e mirov wan nede aliyekî û wan ji bîr neke. Ewna pêdiviya wan î dilovanî hene û ew jî hewcedar in ku li wan xwedî derkevin û pêdiviyên wan bi cih bînin heta ku diçin her heyî ye. Em hewcedar in wekî zarên wan ku vê prensîbê bi xurt ji dil de em bigirin dest xwe.